destpêka rojnamegeriya Kurd jî giring e. Li gor dokumento belgeyên ku îro berdestê me ne, yekemîn rojnameya Kurd ku bi navê Kurdistan hatiye çapkirin, 123 sal beriya îro hatiye çapkirin. Em karin bêjin ku rojnamegeriya her miletekî di welatê wî de ser axa wî dest pê kiriye. Çawa ku gotinekî me yê pêşiya zêya dibêjin her giya serkoka xwe şîn dibe. Rojnamegeriya gelek mileta bi piranî ser axa wan dest pê kiriye. Rojnamegeriya diasporayê jî çêbûye, sürgûnê jî çêbûye, lê axir rojnamegerî çapemenê eger ku ser axa te be, nav netewa te de be, nav gelê te de be, wê şax bide û tesîra wî bêtir wê çêbe û bêtir wê bigîje armanca xwe fayda bigihîne wî neteweyê, wî miletê. Lê mixabin ême Kurda yekemîn rojnameya me Kurdistan dervayê Kurdistanê li paytexta Misrê Qahireyê ji alî Mixtat Midhat Bedirxan ve kurê Mîr Bedirxanê ji alî wî ve li Misrê hatiye çapkirin. Vajoya ku Rojnama Kurdistan weşana xwe berdewam dike, weşanekî din, rojnameyekî din bi navê Umîd. Umîd sala yani 15 tebaxa 1900 tê çapkirin. Umîd xwedî rojnama Umîdê Mihemed Salih Bedirxan e. Yek hejmara Umîdê berdestê me heye, hejmara di duya li berdestê me hebû. Hejmarê din li berdestê me nîne û ez rast nehatime, lê em nizanin. Yani ew hejmara di duya ku berdestê me heye, dema ku em agadariyê beşê kunyayê dinêrin, em dibînin ku tiştekî balkêş e. Umîd jî di 15 roja carekî wê bê çapkirin. Ew hejmara di duya berdestê me nivîsê wî giş bi Tirkiya Osmaniye, lê nivîskar xwedî rojnamê dide xuyakirin ku di hejmarê pêş de wê nivîsên bi erebî jî bêne çapkirin, lê nivîsê Kurdî têde nîne. Rojname ji alî Mihemed Salih Bedirxan ve tê çapkirin. Yekemîn hejmara rojnama Umîd rastê çapa hejmara 24 ya Kurdistanê tê. Dema meşrûtiyet hate ragihandin, hate îlankirin, em dibînin gelek rojname û rêxistinên nû yê Kurda çêbûne. Ev rojname û hinek bi navê bi serpereştiya şexsiyetên Rewşenbîrê Kurd hatine çapkirin. Hinekî van rojnameya jî bi ser navê Cemiyetê Kurdên wê demê hatine çapkirin. Piştî meşrûtiyetê rojnameyê ku heta şerê yekemînê cîhanê hatine çapkirin, meriv kare bêje yekemîn ji vana rojnama serbestiya Mewlanzade Rifat e, bi rojane hatiye çapkirin. Nêzîkî 707 hejmar hatine çapkirin. Mewlanzade Rifat şexsiyetekî navdarê Kurda